Merhaba guhtarwanên hêja, ez Serdar Şengül. Ez Ferzan Şêr divê beşê de mêvanê me Hesenê Dewrêş e. Hesenê Dewrêş tu bi xêr hatî mamoste. Tisabî herhebî. Em gelekî spasiya te dikin ji bo ku te vê bernameyê qebûl kir û tu yê ez bawerim civata me şêm bikî. Hem ji ber teza xwe ya masterê hem ji ber nivîsên tên di qada rexneyê de û hem kovargeriya te û tiştên dîtir jî ez bawerim tu yê di meseleya wêjeya cîhanê de û krîzên wêjeya cîhanê de di pêwenda wê ya Kurdî de rêya me ronî bikî. Carekî din bi xêr hatî mamoste. Tisabî mala te ava herhebî spas ji bo we jî. Mamoste Serdar heke tu bixwazî em bi pirsa te dest pê bikin. Dibe, carek din tu bi xêr hatî, em spasdarin tu Sabî mamoste. civata me qebûl kir. Ez dixwazim bi vê pirsê dest pê bikim. Çend sal berê te tezekî gelek xweş nivîsî bû. Her çi qas mijara tezê rasterast edebiyata cîhanê nebû jî, di destpêkê de di gava tu çerçeveya teorîk danî, tu behsa dînamîkên tevlîbûna edebiyata Kurdî li edebiyata cîhanê dikir û behsa çend qonaxan jî dikir. Çawa edebiyata Kurdî, naverokê wî, şekl û şewazên wî hem li gor dînamîkên belkî dîroka Kurdî hem jî li gor dinyayê edebiyata cîhanê diguhere çerçeveyekî xweş danî bû. Ez dixwazim belkî em dikarin ji vir dest pê bikin. Tu dînamîkên edebiyata cîhanê û tevlîbûna edebiyata Kurdî li edebiyata cîhanê çi ji me re dibêje? Kerem ke. Di serî de em karin vebêjin ku qonaxê de wêjeya Kurdî de ne bi sînorê tûj hatinin birîn. Di nav hev re derbas dibin û hîn jî didomin. Em bê di destpêkê de derdê ku dinya bi kul û derdê me zanibe bê çi bi serê me hatiye çi bi me têkirin kula bindestiya xwe dixwest ku vebêje. Di çîrokê Kurdî destpêkê hemûya de vêne me re bikare bibîne. Di romanên pêşî de me re bikare vêne dîsê pir beloq bibîne. Sînor û em bê zilimkariya ku li ser Kurda têkirin, qedexeyên li ser ziman, em bê şerê ku li çar perça dihat meşandin bûn mijarê romana jî û em bê belkî destpêk hewce bû ku wilo dest pê bike hey ku em bê tazî rasterast rastiya xwe tunênî ziman tu nikarî têkevî kitê wê tu nikarî em bê wê beramberî pirsgirêkê û sayê cîhanê de bikî. Destpêkê de wilo dest pê kiriye hey demek pir nêzik hîn jî belkî ew qonax didome. Di romanê niha de jî em vêne hîn jî dibînin. Piştî ku em bê derkirina birînê îdî tiştî din derdikevin ortê. Li tevê cîhanê hîsên gerdûnî henin. Ê ku bi her însanî, bi her mirovî, bi her civakê henin hene. Hin nivîskarê Kurd îdî evana dîtine taybetiyê wan hîsa em bê qewamê wan bûye ra nehew li Kurdistanê ya jî nehew li nav civaka Kurdanin. Dibe li ernîgarîkek pir dûr, pir nêzik li her derê dinyayê bibe îdî qal û behsa van tişta têkirin. Evane jî em bê edebiyata Kurdî ber bi edebiyata cîhanê dibe, yanî kesekî Japon be, Çînî be, Ewropî be, Amerîkî be kare bi rehetî van çîroka, van romana îdî bixwîne wê tişkî di derheqê xwe de jî ji wê derê pey de bike. Yani nehew wek romanê dîrokî ka çi bi serê Kurda hatiye çil ernîgariya wan qewmiye em bê desthilatdarê wan çi bi Kurda kirine îdî wê tişkî ji xwe jî tê bibîne. Ez bawerim ew vegotina hîsên gerdûnî tiştê serekeye ji bo edebiyata cîhanî ji bo kesê ku em bê dûrî bê ernîgariyê ye ku tişkî ji xwe tê de bibîne. Em bê
مارکوز ام چما دخوینن ام کورتازار چما دخوینن بورگس چما دخوینن هلبت نجبو اوی جواکاوان ام تشکی جخد تیده دبین ام تشکی جواکا خود تیده دبین هر چقدر پردوری مجیبن چانداوان زمانه وان هر تشتی وان جی ایمه جهیجی بن دیسه که ام تشکی جخد دوان ده دبینن و ام کیف که جدستینن جبر وی کیجی او حصه گردونی او قوامه گردونی و گوتنا وان گیرینگه تشتی کوی ادبیاتا کردی جی تخناو ادبیاتا جهانی ام بگل کی کو قد های وان ج کردا تنه بجی بخوندنا نویسکاری وان و کیف که ببین و دلخوشی که پیدا بکن از باورم ایدی او قوناغا یکم هدی بر بداویته بهتری لگور کریتیکن ادبیات لگور ام به پدیوین هنری چیروکن نویساندن رومانتن نویساندن و ام به نوع وقت بختیار علی حلیم یوسف ایدی وردگرن زمانه اوروپی جی نه و زمانه روش هلاتن به ارنگاریا کو کردلی دیجین عربیه ترکیه فارسیه ایدی به آلمانی جی ام به خونده کاری وان کارم بخوینن به ایتالیانی جی کارم بخوینن به اسپانیولی جی کارم بخوینن ورگر یا جی ام به وشانخانه تشتکی دوان ده دبینین که وی خطابی جواکا وان جی بکه وی خطابی خوندوانه وان جی بکه وی حوجهی جبر وید بینین که وان ورگرن زمانه خواه از باورم وی بس برسوا وی پرسه ساعتات خوش برکو تداویا خو پی به مجاری آنی جی تخوازم پاره کی مجاری برفرهتر بکم حسنه شاش بم ده سالا 2006 ده بو لبیلگی محمد uzun دگوت بسایا ترکی کتابه من زمانین دن هاتن ورگراندن ده ست سالا بیستان ده گره کرد برای خودان اوروپای نفشکی نو لأوروپای رابو بقاسی کو من لی کولای ده تزاقوی دکتورای ده جی اس لسرهور بوم رومانوسی کی کرد کل اوروپای جدایک بو به و رومان نویسی به یعنی تونه یعنی کسی کو با آلمانی انگلیزی زمانین دیتر ده نویسین هنه لی ایکو کردی ده نویسین جبو کرمانجی ده بیجن yani ango yani heji çafkaniya mirovi ya vejeya Kurdan Kurdistan welatin dagir kerinin bejin gelo ev te wate ko ve wate ko heji jbo wergerandina nivîskarên Kurd pêdiviya wan bi zimanên serdest heye anna pêdiviyê kusa heye anna tu vê çarçoveyê çawa dinirxînî di ser Baxtiyar Elî û Helîm Yusuf de em bidomînin yani tespiteke xweş e rast e yani ne hew em bê kesekî ku li diasporayê hatiye dinyayê û bi Kurdî romanek helbestek em bê çîrok nivîsî be ne hew ev peyde nabe yani kesê ku karibe em bê ji Kurdî wergera wê zimanê ku ew kesê ku wê civakê dijî jî em bê rehet peyde nabe yani gelek nivîskarê ku em bê li Swêdê dijîn henin lê mixabin kêm kes henin ya ji belkî tinin ku karibin em bê romanek Kurdî wergerin zimanê Swêdî wergerin zimanê Fînî Almanî be belkî İspanyolî be zimanê dîtir yani ji bo wergerê jî kêm kes peyde dibin ya peyde nabin rêyên cihê tên taqîbkirin ji bo wergerê gelek meseleyên din dikevin dewrê wekku te got yani çavkaniya vê wêjeyê hîn jî Kurdistanê belkî em bê li wê dirê nifşê ku çûye hîn perwerdeyî nediye ya jî bi qeysa ku divê bi edebiyatê ya jî bi hunerê yani her çi be ne hew wêje pir neketinin têkiliyê yani dibe pêş de em bê kesê wisa derkevin ku karibin em bê ne qala Kurdistanê ya jî ne qala ew derd û kulê Kurda kesê ku em bê qala jiyana kesê ku li Ewropa dikin jî
بچافکی کردستانی یعنی بچافکی کو جوی هرنیگاری شویه قال دکه لی کسی که لوی داره ام به هاته به دنیای دنا بوی چنده دمزم بو ول لوی داره رابو بو رونشت به لگور پی دی بی وان لگور ام به تفگراوان کار به تشنا بیجه کار به ام به پرسپکتیف که نو تخ جهانامی ادبی یا مخابن در نکتی و کتگو حوجی نها هنجی مخابن بزمانه دنهای کو کردی به ناس کردن بلا کو یعنی پروردهی که کردی لباکور تنه خوندوانه وی داره به خبات خوی شخصی بسر کردی و بون عالمی خوندن و نویساندنه و پرسکرکن زمانی گلکه ما هنجی ما صافی نکرنه هنجی ام دناب نقاش دنن جبر وی یکیجی ام به کسی کردی باکور کو دسر ترکی را ام به ادبیاتا کردی بشوپینن جوار هیسانتر ته جبو بشیدن جبلکی کم زده همان تشتی مرف کاربه ببیشه دسر عربی را بلکی خوندناوان هیسانتر بلاکو بسالایه ده مکتباته به عربی خوندنه و نویساندنه خوندناوی بکینکی هیسانتر ته جبو مجی ام به ترکی خوندنا تشتکی هیسانتر ته جبو مه وەکو تەگۆ وەرگەڕا ئەدەبیاتا کوردی ji bo zimanê tirkî yanî pêşî li nav Kurda em bê xwendevan pêdê dike yanî xwendevanê ku tirkî dixwînin ne li nav xwendevanê tirka kesê ku em bê pirtûkê Mehmet Uzun dixwendin dîsê ji sedî heştê wan notê wan belkî xwendevanê Kurd e yanî ne kesê ku bi eslê xwe tirk e zimanê wan tirkî ye di ser vê yekê re belkî em bê rehetir xwe digihêne derdê xwe kul û birînê xwe yanî tiştê ku em bê asîmilasyonê ji me stendiye belkî ê herî girîng ev e ku tu nikarî bi zimanê xwe fêm bikî ya xwe bidî fêmkirin wek ku te got yanî em bê di ewa zemankî din re merev rastiya xwe bibîne wek kesekî ku ji derve li merev binê rev wisa tê dimin çêtir belkî karibe qala te bike kêmasiyê te em bê başbûniyê te hêlê te xwe tê zêyîf kesekî ji derve rehetir kare te analîz bike hepkî wisa tê yanî ji bo zemankî din em bê kesê ku bi tirkî zanibin kesê xwediyê zimanê biyanî ê Ewropî bin zimanê dîtir bin ew jî belkî di ser wir re em bê edebiyata Kurdî nas dikin ji wê belkî têkiliya bi zimanekî din yani divê qonaqedê hewce ye erzem e pir baş e em spas dikin Ferzan eger pirsa te êdin tune ve dixwazim ez tiştek bipirsim pirsek bipirsim mesela di edebiyata Kurdî de piştî 2000 hem hejmara romanên zêde bû hem ji aliyê naverokê ji aliyê mijarê ji aliyê stîlê cûreyên romanê jî zêde bû û elbet nivîskarên jin jî bi helbest û çîrok û romanên xwe و ezmana edebiyata Kurdî xemilandine divê warê de dixwazê jî hem teza xwe de hem jî ciyên din de behsa vê mijarê dike mesela piştî 2000 bêtir meyla postmodernîzm ser romanê Kurdî hene helbet postkolonyalîzm jî heta radeyekî siya xwe datîne ser romanên Kurdî ama mesela gava em bahsa edebiyatê cîhanê dikin ev cîhan jî ne yek alî ye pir alî ye û cîhanekî pir rengî ye yanî roman nûsên antîkolonyal hene postkolonyal postmodern femînîst û realîst sosyalîst û li gor gelek felsefe û ekolên romanên xwe belkî dibin siyawan de romanên xwe diafrînin
تو پشت 2000 بهتر میلا رومانیستین کرد در ادبیات جهانی ده بکیجن بشکل parçayın edebiyat dünyayı da ketine tekliye. Mesela edebiyat İrlandi, edebiyat Afriki, Latin Amerika'yı yani feyzi xwe li kîjan parçayên edebiyatê cîhanê wergirtine û li gortê sedemê wî çi ne? Mamoste tiştê ku ez dişopînim, tiştê ku bi ber çavê min dikeve hepkî jî bi perwerdehiya nivîskar têkildar e û tibikînekî bi derdê me dîsê têkildar e. Yani wekû te got em bê ekola postkolonyalîzmê bi zanebûniya em bê bi binhişî be jî pêşdetir e. Yani xebatên ku em bê di akademiya de tên kirin, di nav civaka de tên kirin bêhtir jî bi gelê bindest re. Yani ji bo ku çîroka me em bê dişibe hev belkî em sûdekê ji tecrübeyê wan bigirin, dixwazin bibînin ku em netênin li ser wê erdê. Heman tişt bi serê gelek civakê din de jî hatiye. Ji ber vê yekê ez dibêm ewa ekola postkolonyalîzmê hepkî pêşdetir e. Lê em bê wek kesê destpêkê gelaha Şener Özmen yani tişkî pir balkêş e. Di wê derê de çîroka Akio heye. Akio kesekî em bê Japon e. Qalu behsa wî yani tişkî giring e ji bo ku em bê belkî cara yekem ku di wêjeya Kurdî de ji bilî derdê Kurda ya ji bilî em bê êşa Kurdekî qala tiştekî din tê kirin. û em bê tikarî xwe di wê derê de bibînî. Qara Jîr Aslan tê kirin, kesekî Tirk e. Di wê derê de em bê qala gelehên Kurdî tê kirin ku em xwe pê serbilind dibînin, em xwe pê pir mezin dibînin, em xwe pê em bê cihê dibînin. Lê tu dibînî ku em bê kêm zêde çîroka te û kesê dinî li deverê din dişibe hevdû. Yani ev jî belkî ne ekolek be, yani wek em bê nimûne wek tov di edebiyata Kurdî de tiştê wilo henin. Lê weke ekol ku em bêjin wek ku te got yani xetek sosyalîst, xetek feminîst, xetek em bê postmodern yani wek xet peyde nabe. Lê wek kes dikarî qala kesa bikî, dikarî qala taybetiyê wan bikî, em bê têkildayiya wanî bi wêjeya cîhanê ya jî em bê bi nivîskarê cîhanê re kesê taybet henin lê weke ekol weke xet tiştekî pir ewî peyde nabe. Kesên weke Ciwanmerd Gulek ku em bê ji ana şêweyê de tiştî pir cihê derdixin ortê ku xwendevanê Kurd em bê pirayî wî fêm nake. Heta em bê derdoreke kitaba wî ji weşanxaneyê reşandibû, yani ev weçawa weşandiye hûn heşê we serê we ye tiştekî wilo çawa dibe filan bêvan em bê tişkî balkêşê evan e, yani ji bo civakeke wek Kurd ku xwendevan kêm in û em bê li gor wê civakê jî xwendevan em bê têgihişînin zanenin, ew kes protestoya vî tiştî dikin ku em bê çima çapxaneyê pirtûkek wilo çap kiriye. Weke ku min got yani weke ekol merev nikare rasterast behsa weke rêbaza qala xetna bike. Lê weke kes henin belkî ev bibin tov ji bo ekola, ji bo pêşerojê, ji bo ku em bê tiştê cihêtir derkevin ortê, merev qala
kare qala şexsa bike yani ne qala ekola neha. Spas dikim. Saat xoş. Spas baş. Mamoste serdar pirsat tune be Na, itirazat kerem ki. falan jî dixwazim Kerem ki. berî şîrovê bidim aliyekî din. Mamoste Hesen wextê ez û serdar xwe me behs kir hin yasayên komara edebiyatê bikasî ku Kazanova bordî wan li ser xwe bitîne Theme Parks kesên din. Yek ji wan ji xweseriyê li gorî Kazanova li cihên herî xweser wêje li ber xwe dide ku nebe amûrê siyaset û ne teweperestiyê. Yani bi saya Bele. dûrketina ji siyasetê depolitîzasyon Bourdieu dibêje yani ev qada bi wara wêjeyê derfetek ji bo bi destxistina yasayên xwe yên karîger bibîne wisa dibêje weko bi bîra min tê Kazanova. Lê di kamuya Kurdî de diraya giştî ya edebî de nemazê jî li Bakur sinifa edîbnasan wêjevanan her û her gazin dikin ku siyasetên Kurd qet ku hina de wan ango qet qîma wan qîma xwe bi van kesên kamûyî kesên public nayîne em bêjin. Ev Bele. daxwaz wekû li dijî xweseriya wan be jî yani gelo bi te jî wisa ye ana çima nivîskarên Kurd dixwazin xweseriya xwe ji dest bidin ku qet bi destê wan jî neketiye yani. Ya li gor dîtna min gava mere berhemek afirand her çi ve em bê filmek ve em bê helbestek ve romanek ve çîrokek ve ya ji ciyana xwe dike kesî ku tiştekî taybet me keşif kir ve merev dixwaze rê însana bide, merev dixwaze ku kes nîdîn jî bibîn, merev dixwaze ku merev takdîrekê bibîne, merev dixwaze ku bêzanîn ew tiştê hanê. Ew balkêşiya ku li ber çavê me şêrîn e, em dixwazin ku bigihê kes nîdîn jî. Lê mixabin em bê derûdora xwendevanê Kurdî derek pir teng e. Wê gazina ku em bêjimê ji de têkirin bê bazarî gelek tişta asteng dike. Wek her berhemdarî nivîskarê Kurd jî dixwaze ku bêzanîn, dixwaze ku tiştê ku nivîsiye bigihê destê xwendevan bigihê derdorek berfire. Lê mixabin ewî jî tune di nav Kurda de. Ji ber vê yekê jî dixwaze ku em bê bi riya siyasetê kesê siyasetmedar ku ji nivîskara popülertirin bi devê wan bigihê derdorekê, bi devê wan em bê qedr û qîmetek jêr bê dîtin. Wekû te got yani ev li dijî xweseriya em bê hunermend e, li dijî xweseriya hunerê ye, yani huner ne tiştekî wilo ye. Ya kesê ku em bê dibin siyasetê de popüler bûn û xwe gihandine derkê ji xwe ne tiştê mayîn denin. Di vê derê de yani merev kare fêm bike vêne her barî li siyasetê bake ya jî em bê nivîskar jî heyî qonaxekê dewreke pir nêzik belkî hîn jî didome barê siyasetê wî jî li xwe kiriye bar. Yani tiştê ku gerek em bê siyaset vebêje, siyaset çareser bike dibîne ku ji dest wan nayê nikarin çareser bikin ya jî em bê kêm tişta karin çareser bikin. Nivîskar vêne li xwe dike bar em bê dîroka Kurda ew vedibêje, siyaseta Kurda, polîtîkaya Kurda ew vedibêje. Di vî hawî jî ji karê hunerê, pêdiviyê hunerê dûr dikeve. Yani tiştekî balkêş e lê her tiştê me balkêş e. Yani ev ne tişkî ji me re balkêş nayê. Ez wisa bêjim ya jî ji me re balkêş nayê ku wê daxwaza nivîskara tu ji hêlekê karî fêm bikî lê tu zanî ku em bê civaka te ya jî wêjeya te ne weke a cîhanê ne di konforeke wisa ye de ye ku em bê karibe li ser piyê xwe bisekine, karibe bi pêdiviyên hunerê hew bi vê debar bike bisekine ne di vê rewşê de ye. Ji ber wê jî yani her tişt li bingehê hev dikeve. Yani siyaset jî dikeve nav edebiyatê, edebiyat jî dikeve nav siyasetê.
yani وەکو te got yani xweseriya xwe bi qîma xwe bi daxwaza xwe dixwaze ji dest bide ev nivîskarî ha jî bawer nakim bigihê derekê yani ji bo polîtikaya rojane ya ji bo rewşê rojane dibe ku em bê popülîzmekekin ji bo dewrekekin bi dest bixe li derûdorê qala wî bêkirin lê ji bo pêşerojê ez bawer nakim ku berhemê wî mayînde bibin dibe ku ji van tişta dûrtir be wê çêtir be ji bo civakê jî ji bo xwendevan jî ji xwe yanî em bê barbariyek li berçav tê jîn yanî ji ber vê gava ku em di fîlmekî de vê barbariyê divênin ya em bi romanekê de vêne dixwînin yani tişkî pir ewî nayê bi min ya ji xwe li ber çabaye ji xwe em hîn tê de ji xwe yanî em bê rojane tê jîn ew tiştê hane ya hewce nake ku niha ya jî di roja îro de ku têkeve ser tekstekê ya jî têkeve fîlmekî qenebe newlo şilfî tazî be em bê ewtir be hepkî girtîtir be hepkî bi pajetir dibin de biherike wê çêtir be ku ille him gerek bê ziman bi vî hawî bê ziman wê çêtir be û pir em bê merv xwe bi siyasetê girê nede ya jî ji wê derê ne li hêviya be ku em bê karibin berhemê nivîskar bela bikin karibin wî bidin nasîn kesê ku em bê tiştekî bikêr nivîsî be ez bawerim kîjan rojê be wê ji xwe bigihê xwendevan wek pirsatê berî wê ku ne di ser Kurdî re be jî wê di ser ziman nîdin re dîsê qedrê xwe bibêne wê dîsê li Kurda vegere belkî Kurd bêhtir wê gavê em bê qedr û qîmetê wî zanibin gava ku em qala berhemek ku wergerawê ji bo îngilîzî îspanyolî îtalyanî wesaîre hatibe kirin em dikin li ber dilê xwendevanê Kurd jî şêrîntir dibe ha ku wergerawê îngilîzî hatibe kirin demekî hêja ye ya jî hêjatir e filan zimanî hatibe kirin demekî em bê wê çêtir be ji berhemê din bi vî hawî yanî bêhtir wê tiştê ku berhema wî mayînde bike tiştê ku wî bigihêne rojê pêşvetir dîsê pêdiviyê edebiyatênin ne siyasetênin ne em bê rewşa wî rojane ye kêm zêde ez karim vebêjim ساعت خوش yani وەکی movakît ez bêjim wextê me jî hindik ma mamoste serdar hebe pirsekî tê dawî tu bikî belkî em dikarin mamoste ji Hesan Hesan jî bi Kurtî erê bi Kurtî belkî em bêjin mesela tu ev çend salên ki li ser vê babetê dixebite tu niha di edebiyata Kurdî de û her diçe nivîskarên nû wekî te jî behs kir êdî haya van jî ekolên edebiyatê hene edebiyatên dinyayê hene ziman dizanin zimanên din de roman dixwînin edebiyat taqîb dikin dixwazin helbet li gor hunermendiya hunera xwe belkî va tişta daxilê edebiyata Kurdî jî bikin tu gava lê binêrî evê pêşeroja edebiyata tekîlê edebiyata Kurdî bi edebiyata cîhanê çawa dibînî tu dikarî çi bêjî di vê warê de ya rastî peyvek heye dibe helbesta bindestiyê jî bindest e di dewrek pir nêzik de yani tiştê pir balkêş ez nelihêviyim a rastî lê weku min got yani îdî edebiyata cîhanê dişopînin numuneyê wê em bê teqlîdî jî bin di edebiyata Kurdî de tu dibênî kesê wek Julia Krîstevaya em bê kesê ku xwediyê ekolekê din ya jî di cîhanê de em bê tiştek afirandin cîhanê de li ser wan tê axaftin yani bi teqlîda wan kesan jî be tiştek tê
هولێ تشتێک تێ مەدانێ سبە دەست بۆیە خوێندەوان پێ بحەسەک وها ئەم بێ ئۆرژیناڵاوێ وا تشتێکی دنە ئەو کەسێ هەنێ چما ئۆرژینال تێ قبولکردن ئەم بێ فێمینیزمەکە یعنی ڕۆژهلاتی ئەم بێ لە ناومە هەیە دیسێ تەقلیدیە لێ کەسێ خوێندە دیسێ وێ خۆ بە هەواکی وێ خۆ بگهێن ئەم بێ ئۆرژیناڵا وێ ئەکۆلێ وێ سێکنێ وێ پەرسپێکتیفێ و ئەس باوەرم وێ فێمژی بکن بێ چما فێمینیزم حەوجە بوویە چما سۆسیالیزم حەوجە بوویە چما پۆستکۆلۆنیالیزم حەوجە بوویە چما پۆستمۆدەرنیزم حەوجە بوویە وێ وێنە ببینن و لەگۆر ڕەوشا خۆ لەگۆر ژیانا خۆ ئیدی نە بە هەوایەکی تەقلیدی لەگۆر پێدڤیە خۆوێ شیرۆڤەیە خۆ لێ زێدە بکن ئەپ پەرسپێکتیفا هەنێ بەلکی تشتێکی ئەم بێ لێ ژیانامەژی لە وێژەیامەژی زێدە بکە دێوەکە کومگۆ دەورێکە پڕ نێزیکتە ئەز نە لە هێڤیا تشتێ پڕ مەزنم ساعتاتە خۆش بێ تخوش خۆشتر gelek spas dikin mamoste Hesen ji bo te ji bo tevkariya te her hebî ji bo سپاس ji bo we jî ام gelek spas dikin saet xweş سپاس ji bo we jî mala we jî ava